Merhaba kekê Mehmet gelekî xêr. Birêz Qado êvar baş. Gelekî xêr ser çavan kekê Mehmet dengê te kêm bû. Hevalê min li kontrolê nizanim çi deng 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 bi ser min de nîne nizanim. Birêz birêz Qado Şêrîn êvar baş. Êvar baş kekê Mehmet êvar baş. Deng gelek kêm e lê em pirsa xwe bikin li ser vê problema sînor hûn ji derve li ji dervê welat in li Almanyayê ne propagende gelek têne kirin li dijî Herêma Kurdistanê gelek propagende wekû bijin hevdijî têne kirin hûn Kurdê ji derve tu wekû kesekî nivîser Qado Şîrîn vê vê pirsê çawa dixwînî? Yanî ez çi bêjim, belkî ez nikaribim maf bidim xwe ku wek kesekî serbixwe bi navê hemû kesên serbixwe ku diaxivin. Ne wisa ye lê gor li gor şopandina min êrîşeke ne cuda ye, ne durist e, ne mantiqî ye, ne di berjewendiya gelê Kurd de ye. Çimkî Dîwana Serokatiya Kurdistanê daxuyaniyek fermî belav kir, her wisa Serokwezîrê Hikûmeta Kurdistanê jî Rêzdar Nêçîrvan Barzanî jî di axaftinekê xwe de anî ziman ku sînor nehatiye girtin. Yanî berî ana li gor agahdariyê li ba me çi derî çi qatî di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de tune ye. Lê nûçe ana axaftin dibe ku wê di wextek nêzîk de deriyek an jî qatiyek fermî di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de bê vekirin. Ew nûçeyek cihê kêfxweşiyê ye. Lê ev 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 êrîşa ku ana li ser Herêma Kurdistanê di vê wexta zirav û teng de bi gumana min ne berjewendiya gelê Kurd e ye. Xizmeta netewa gelê Kurd nake. Yanî di van rojan de ev êrîşana nizam çima êrîş narin ser Malikî. Çimkî dirêjbûna sînor an jî herêma Rojavayê Kurdistanê bi Iraqê re bi giştî dirêjtir e bi sînorê bi Herêma Kurdistanê re. Birêz Qado Şîrîn, Birêz Qado Şîrîn, pirsekî di di hindek rojnamevan e yan jî em bêjin di Facebookê de gelek kesan belav kiriye, dibêjin ev êrîş li ser li ser Barzanî yan jî li ser Herêma Kurdistanê zêde bû piştî seredana Birêz Salih Muslim bo Bexdad. Nirxandina te ji vê vê boçûnê re çi ye? Ez jî dixwazim vê yekê nizam dixwaz axaftina xwe bi berdewam bikim. Kerem ke, berdewam ke. Yanî em jî em jî hevalbendê PYDê em jî wek kesê serbixwe yanî gelo ev êrîşa hanê ev êrîşa ne durist ne mantiqî dikeve xizmeta kê de? Yanî li gor dîtina me dikeve xizmeta Beşar Esed, rejîma Beşar û dikeve xizmeta Malikî de. Yanî em jî dipirsin çima berî ana berî serdana wî bo Malikî û wî zemana di raporta xwe jî we jî pêşkêş kir û her wisa rojnama Bas jî li Kurdistanê aniye ziman ku wî milyon nek dolar û hin tiştê din wek diyarî kadê çi ye ji Malikî girtine. Yanî eger ev hemberî wê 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 diyariyê be bi rastî ji bo me Kurdan têk çûne. Êdî bil ev partî nebêje ez ji bo berjewendiya gelê Kurd kar dikim. Eger ji bo berjewendiya gelê Kurd be yanî mirov ne wisa di vê wexta zirav û teng de ji Hikûmeta Kurdistanê, Herêma Kurdistanê yanî ez wek mirovekî serbixwe vêna dibêjim ne ne partî me ne tiştek ji Kurdistanê negirtî tanha jî neçûme Kurdistanê wek servan jî. Ne di xizmeta ne a wan de ye, ne di a me de ye, ne di a Kurdistanê de ye, ne di a gelê Kurd de ye. Birêz Qadûşîrî. Tenê xizmeta Malikî dike, ev êrîşên ne durist, ne di berjewendiya gelê Kurd de ye. Axaftinê te wekî bijî nama te gihişt, te di axaftinê xwe de du sê carî behsa kesên serbixwe kir, behsa kesên misteqil kir. Di nav gotinên te de niha jî Kurdên Kurdên Rojava yên ku serbixwe ne, yên misteqil in. Em dikarin weke wekû em bêjin yanî wekû kesekî hinek kesên taybet, wekû mujtemekî taybet li wa binerin, yanî tu dikarî cihekî wa heye, temsîliyekî wa heye, tu dikarî li wa binerê kesekî temsîla wa dike heta mirov bi wê wê nerînê li wa binerê yan na? Yanî ez eger hat û dezgehê fermî bi navê xelkê serbixwe çêbûn, sendîqe çêbûne, sendîqeyê nivîskara çêbûne, ê rojnamevana çêbûne, ê jina kurd çêbûne û hemû jî di wexta şoreşê de. Yanî ala ew em bibêjin para azadiyê gihaştiye herêma me. Yanî ev xelkane li gel ku Min gelek caran nivîsan û rexne jî kiriye ku gelek partiyan di wexta şoreşê de hîn jî rejîm li herêmên Kurda ye, yanî rejîm hîn jî li Qamişlo heye lê li Dêrikê li herêmên Kurdî hîn jî rejîm heye lê her ji du rojan dibînin ku partiyek baregehek xwe fermî vedike. Ê min ji bo min ew cihê mixabiniyê bi rexneyek tûj li wan dikim bi rastî. Hîn rejîm heye ew. Tenê baregehên xwe bi xwe bi mijûl in, xwe ava dikin wek partayekî. Kak Qadir Şêrîn, gelek cara hûn hûn kesên wekû dibêjin misteqil, yanî em ê niha vê pirsê dîsa li mêvanê xwe jî bikin, her wek we dibêjin we behsê kir. Kesên misteqil di vê demê de gelek cara dibêjin em misteqil in, em bêlayen in ji ber ku nikarin barê wê serdemê helgirin wa jî îstiqlaliyet yan jî kiriye bi mertalek ji xwe re ji bo ji bar û wacîbatê xwe bazdin û gelek rexne tên vî mêvanê min jî em ê niha em ê niha jê re bixwînin ku rexnê ku têne kirin. Tu çi dibêjî? Na, yanî xelkê serbixwe, xelkê serbixwe li tevaya dinyayê tim û tim rêbazek wan heye. Yanî ji rewşê, ji qonaxê, ji wextê, ji bûyeran ne dûr in. Tim û tim rexne dike, tim û tim raporta xwe pêşkêş dike, bîr û boçûnên xwe ji bo tevgera siyasî, ji bo siyasetmedaran, ji bo pêşerojê pêşkêş dike. Lê pirsgirêka herî mezin ku anha di navbera me wek xelkê serbixwe de, yanî mixabin dibêjin serbixwe, gerek ez endamê partiyekê be ma lê sedemên sedemên durist hene û mentiqî hene ku ez û mêvanê te û gelek kesê din em serbixwe ne û li mala xwe rûniştîne. Ew jî astengên bi partiyan re ne. Partiyên ku ji 57an ta niha mixabin dibêjin û ana jî pirsgirêk rojane derdikevin ku Encûmena Niştimanî ya Kurd wê kongreyê xwe sibe li dar xîne, ji berî du hefteyan jî pirsgirêk derdikevin ku ev hilbijartin yan jî hilbijartina endama bo Kongreyê Niştimanî ya Kurd ku wê Qamişlo sibe li dar keve gelek pirsgirêk derketine, gelek destdirêjî ji aliyê partiyan ve bi aliyê xelkê serbixwe de çûye Birêz Qado Şêrîn. Axaftinê te gelekî bi nirx in, cihê rêzgirtinê ne jî em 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 hêvî dikin em rojekî te mêvan bikin lê demê me kurt e em nikarin hemî demî bidine we. Înşallah em bi hêvî ne hûn rojekî bibin mêvanê me li stûdyoyê. Gelek spas ya birêz Qado Şêrîn dikin nivîser ji Elmanyayê. Me re bo em li mêvanê xwe vedigerin.